Gelê ku îro dibêjin em gel in, em mafê me yê ku ji destê me hatî standin, nasnama me, îrada me ya ji destê me hatî standin. Gelekî bi sedên sala ku ji her tiştê xwe qut bûyî. Heger îro ev gel jî dawa îrada xwe bikin, dawa azadiya xwe bikin, gel jî rastî qîrkirinê û tundiyê û êrîşên hovane tê kirin. Em bêjin ji xwe hevdîtinên me, axaftinên me jî bi taybet li ser çalakiyên berxwedanvanên me, hevalên me yê ku îro di salê demdirêj ku heta emrê xwe hene di zîndanên dewleta dagirker, dewleta Tirkî de ku îro hatin girtin. Em bêjin yê ku heta heta yanî heta mirinê jî ceza li we hatiye birîn ê 20 sal, ê sih sal, ê 40 sal û her wiha em bêjin ceza her ew dibê cezayê we girantir dibê. Ji xwe em bêjin berxwedaniya zîndana ne îro dest pê kiriya. Heger em bêjin ji 27 mijdarê ve çalakiya grevê mirçîbûnê ku îro di zîndana de dest pê kirina. Lê em bêjin berxwedana zîndana Amedê di salên 70 û 80 de heştêyan de heta em bêjin niha gihaya 2021 jî em derbasî sala nû jî bûne. Ev berxwedanî dewam dike her wiha çi qasî zilm û zor jî hebe lê gotinekî tenê em her tim wê gotina xwe jî têne ziman, em her tim li ser wê gotinê çalakiyê xwe jî didin meşandin, em her tim gava jî pêş de didin. Gotina berxwedan jiyan e bi axaftina heval Mazlûm Dogan û hevalên wî yê gon salên destpêkê de di bin zilm û zorê de got zîndan bi agirê canê xwe rehnî kirin, agirê Newrozê bi canê xwe geş kirin. Wê gotina berxwedan jiyan e heta em bêjin vê saetê jî ew berxwedanî dewam dike û ew çalakî dewam dikin. Em bêjin heta berî 21 salî 22 salî jî komploa ku hatî li ser serê serokatiyê çêbûyî li ser rêberê netewa demokrat, rêberê mirovahiyê, rêberê insanetiyê. Ji ber bi rastî jî wekî gelê Kurd beriya niha me digot rêberê gelê Kurd. Lê îro em dibînin mifta çareseriyê û mifta wekheviyê û azadiyê li Îmraliye. Mifta ku çareserî ji Rojhilata Navîn re tevayî were li Îmraliye. Ji ber îro em dibînin ew tecrîda herî giran jî di şexsê Rêber Apo de li hemû civakê jî tê kirin. Ji ber îro heger ew girtiyê me bi salê demdirêjin jî di zîndana faşîsta de berxwedaniyê dikin û roj bi roj çalakiyê xwe geştir dikin. Çi bi greva birçîbûnê bê, çi bi çalakiyê xwe yê ku wekî dî pêk tênin. Ji ber ku îro dibînin gelê ji derve careke dî rastî tundiyê tê, rêbertî di bin tecrîdekî herî giran de ye, ew jî heger di nav çar dîwara de jî bin, dîse jî ser xwe qebûl nakin, bi dest çalakiyê xwe dikin, bi dest grevê birçîbûnê dikin û her wiha em bêjin heta dîse giha asta ku heta agir bi canê xwe ve jî kirin, xwe gihandin asta şehadetê. Ji xwe li bîra me yanî berî wêna jî berxwedana hevala Leyla Guven li beramberî dîsa tecrîda ku li ser serokatî ku Serok Apo li ji hemû mafê xwe hatibû qutkirin. Şexsiyetekî ku em bêjin hatiye girtin gerek her tiştî wî jê re vekirî bê yanî. Ema rêbertî ji her tiştê xwe qut bûbû, ji malbata xwe, ji muhamiyê xwe, parêzerê xwe, ji weke ey girtîkî ku meselen hem bînin carna hevalê me girtînê me hene derb derbna telefonê didin wa ew na. Lê ema Rêber Apo ji hemû mafê xwe hatibû qutkirin. Ji ber dibêjin heger me Abdullah Ocalan me kire di navbêna çar dîware de jî lê îro fikr û felsefa wî û îdeolojiya wî careke dî di nav civakê de tê meşandin, careke dî civak xwe li ser wê birêxistin dike, xwe li ser wê ava dike. Ji ber wilo jî ev dijminê hay hov bi taybet dewleta Tirkî çiqasî jî êrîşa dijwar dike, çiqasî tecrîdê giran dike, dagirkeriya xwe zêde dike, em bêjin di vî welatî de, di Bakur Rojhilatê Sûrî de ev hemû ji tengayiya wê tê ku nikarî tam di navbêna gel û rêbertî de qut dike. Nikarê vê bike, lewra jî vê tecrîdê giran dike. Lê bila baş zanibê ku ev gelê ha hatiye perwerdekirin çendê sala. Tekoşîna Tevgera Azadiyê em bêjin 42 salê xwe derbasî 43 ya dibe. Vî qasî ev gelê ha xwe perwerde dike bi fikr û felsefa Rêber Apo. Lewra jî ev gelê ha zanebûwe çi di zîndana de bê, çi di nav civakê de bê, çi di nav kar û xebatê xwe de bê, wê çalakiyê xwe dewam bike, wê berxwedaniya xwe dewam bike. Êdî rê ji ber va êrîşa bigirin. Careke dî em vê berxwedanê em pîroz dikin û em careke dî ji vê derên silafê germ ji war dişiyênin û em ê li pişta we bin. Em ê careke dî bêjin berxwedan jiyan e. Bê Rêber Apo jiyan nabe, bê Serok Apo jiyan nabe. Em bêjin bijî berxwedana gela, bijî berxwedana gela, şehîd namirin, şehîd namirin.